Belê silav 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 bo te Sinûr. Sinûr bêguman em li Duhokê ne konferansek gelek giring girêdayî rewşa Êzdiyan konferansa zanistê li ser Êzdiyan ku birêve diçe. Mêvaneke min gelekî hêja heye Rêzdar Viyan Dexîl. Bi xêr hatî Viyan Xan. Viyan Xan hem endama Parlamentoya Iraqê bêguman her wiha peyvdara Partiya Demokrat a Kurdistanê. Viyan Xan destpêkê de dixwazim yanî yekser vê pirsê bipirsim. Bi rastî pirsa Êzdiyan ji platforma siyasî ya Iraqê re, ji Parlamentoya Iraqê re girîng e? Gelek spas bo we û bo bînarayê we. Bi rastî ev e ev e sê xula ez endam parleman im li Iraqê. Li parlemana Bexdayê. Îhtîmameke wisa yan pirsa Êzidiyan ne girîng e li nik wan. Ne gelek tiştekî berî 2014 gelek xelkê wê derê nedizanîn Êzidî çi ye. Nedizanîn wextê me digot tawan em Êzidî ne yanî Hendek ji wan xaseten ê parlamentarê cinûb û ew nedizanî êz piştî 2000 û piştî 2014 ji ber cînosayd û ji ber fermana Êzidiya navê Êzidiya bihîstin. Bes ne ew e muhim e tu bizanî Êzidî kî ne, muhim te çend ke dewlet te çend hiqûq dayne ev vî mukewînê esasî yê li vê welatî. Min evro peyva xwe ya panela xwe min got min gote ew ê rûniştî. Heke 2005 wextê danana destûrê cenabê serok îsrar nekiriba ke navê Êzidî lazim e li destûrê hebê, noke weke konferansê Tosa meyê girê daban de em bêjine xelkê em Êzidî ne. Belam cenabê wî got ez qebûl nakim destûrek derkeve bê navê Êzidî tê de bê, eve bû esasek bo me danî li dewleta Iraqê. Yanê ger ez bipirsim viyan xwe nuha mesela em bêjin ew pirsa Êzdiyan yanê hebûna Êzdiyan temam nuha dizanin lê pirsa Êzdiyan çareseriya pirsa Êzdiyan li yanê platforma siyasî ya Iraqê giringiyekî didinê çima nadin yanê çima? Ne giring e. Em çima ev pirsyar bi rastî me gelek jî ji wan pirsiye çima em nizanin. Ew jî cewabeke wazih nadine me. Wez'ê Şingalê piştî 2014 400 000 awarêt me yê Şingalê û Êzidiyê li kampane ev e 11 sala li van xîvetane zivistaneke sar hêavîneke gerim me rêkeftina Şingalê hikûmeta herêmê li gel wan wajû kir. Baş e werin tetbîq bikin de eleqel ev xelkê me vegerin, eleqel de emn û emanetek hebê, eleqel de îmarek hebê, avedankirinek hebê li Şingalê. Belam heta nû ke te dîtiye ev e çend sal e hikûmet vî vî melefî îhmal dike û qebûl nake rêkeftina Şingalê cê bi cê bike û heta û vê cê Bahanê wan çi ne? Bahanê wan çi ne? Ne tiştek in, tu nizanî çi ne. Yanî peyv teb'en xaseten wextê çine ji derve nêv dewletê ev ê îhtîrama mafê mirov dikin, behsa Êzidiya dikin, behsa eqeliyat dikin, behsa Mesîhiya dikin, behsa ew pêkhate hemî dikin. Lê di rastiyê de? Belam wextê tu bê ser erzê waqi ebeden. Avedankirina Şingalê sendûqek bo danîn parekî gelek kêm danîn ke Şingal wisa bi serê wan hatî ji ber tîrorist e. Belam muhafezatê diyê di Iraqê mebalixê gelekî mezin li muwazenatê wan heyne hema ne ji ber tiştekî ji ber ew fewza çêkirbûn yan ew meselen rabûne ser xwe dijî hikûmeta mehelî yan dijî ev naedaletî ye. Wextê hikûmeta Iraqê yan dewleta Iraqê çêdike ji nû vê ce ji ber hendê ji nû vê ce em zanin Heke ne pişta me bi Kurdistanê ya qewî ba û ya germ be heqê me nîhaîyen wê hatba xwarin. Ber hendê daîmen ez dibêjim Êzidî, em xelkê Şingalê pişta me bi Partî û Barzanî û Kurdistanê ya bi qewî û ya bi germ e. Heke ew ne pişta me bin ev tiştê me heye jî hikûmeta Iraqê nade te me. Birêz Viyan nuha çendîn sal e te di parlamentoyê de Iraqê de yî. Nasînekî gelkî berfereh li ser te da sa navxweyî a sa navdewletî de jî heye. Baweriya te heye ku Iraq rojekê gav bavêje ji bo. Çareseriya rastiya pirsa Kurdên Êzdî. Ewelen Iraq lazim e bête gorîn ke Mentalîta wan yanî. Mentalîta wan bête gorîn lazim e eleqel mafê mirov li wan tiştekî giring bê. Yanî ne bes ser Êzidî heta ser mujtemeyê xwe yanî mewzûê mafê mirov gelekî kêm e li Iraqê. Mafê afret, mafê zarok e. Ev qanûna exîrê me deraniye ew ê dijî afret bû, dijî zaroka bû. Lazim e tu te îmanek hebe bi mafê mirov, ji nû vê ca em tê bêjin wela ha ev e mukewinek heye Êzidî ne û ev e fillah in û ev e. Ev e muşkîla dewletê di hosan. Lazim e mentalîtiya wan bête bedilkirin. Ew mentalîtiya wê çawa bête bedilkirin lazim e ji zaroka dest pê kirin. Evro tu nikarî zelamekî emrê wî 50 sal e tu mentalîtiya wî vegorî. Lazim e em dest pê kin ji binî ve. Wekî pirsa dawî bikim giringiya vê konferansê tu çawa dibînî? Yanî ji bo danasîna rastiya Kurdên Êzdî ji 11 welata beşdarî heye. Yanî wekî em dibînin eleqeyeke mezin jî heye. Çiqas girîng e konferansê me? Êzidî piştî her fermanekî radibine ser xwe. Yanî ev e çend ferman serê me hatîne û em mehû nebûn. Em her radibine ser xwe. 2014 fermaneka geleka yanî ya nexweş hate ser Êzidiya. Tiştek nema bi serê me nekirin, tiştek nema bi serê Şingalê nekirin. Rast e em gelek êşan bes em rabûne ser xwe carê qîçêt Êzidiya çend azan e, mêrêt Êzidiya çend azan e, pêşmerge wê me re bûn hemî Şingalê rizgar kirin. Cenabê Serok hate ser çiyayê Şingalê sekinî. Em rabûne ser xwe. Vêce ji wî wextî heta nûke herdîm û herdîm fetra fetra em tînîne bîra xelkê. Ev e cînosayd bû bi serê me hatî û lazim e heqê me nête xwarin. Lazim e xelk hemî bizanibin. Yek ji wan bîrhînane xelkê û cextek û fokesek ser mafê vî pêkhateyê giring, mafê dînê Êzidiyayê giring, mafê ev keltûre konferansê tosan e, ev hemî xelke hatiye, ev îlama geleka mezin ke hatiye ke diyar dike bo xelkê ev e manayê ew ye em her mayne û her em dê berdewam bîn de hemî xelk bizanibê çi bi serê me hatiye û ew tiştê bi serê me hatî careka dî tekrar nebê. Gelek spas bo te birêz Viyan Dexîl mêvana me bûy. Belê birêz Viyan Dexîl parlamentera Iraqê û peyvdara Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê li Parlamentoya Iraqê mêvana. دەست خۆش جەمال، سپاس بۆ تۆ و بۆ میوانەکەشت، ماندوو نەبن.